Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Hîvdehê meha Remezanê ji sala 1440 ê hicreta Pêxember aleyhî selatu we selam Got 22 ê meha Gulanê ji sala 2019 a roja çarşemê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwênin bi Mala Muslim re ji sûretê Maîde ayet 71 76. Rebbê alemê wiha kerem dike di behsa van kafira de van Yehûdiya de dibê wehesîbû Vana zan kirin kî en la tekûne fîtnetun, wê ti ezab bi ser wan de newê. Li ser vêya ku tekzîba pêxembera dikirin û pêxember kuştin. Xwe Teala behsa va Yehûdiya kir ku çi? Me gelek resûl ji wan re şiyandin. Wextê ku resûl tiştê ne li xwesteka dilê wan digot, hinek jê tekzîb dikirin û hinek jê jî qetil, kuştin, dikuştin. Êdî wa li ba xwe zan dikir ku wê ti ezab li ser me newê, bi ser me de newê bi sebeb vê kuştina ku em pêxembera dikujin em wan li xwe rê diqulbênin. Haydî lomanê feemû xwe kor kirin ji heqiyê, êdî heqî hew dîtin, wesemmû xwe ker kirin ji bihîstinê. Yanî xwe ji heqiyê re ker û kor kirin. Dengê heqiyê nebirine xwe û bi çav heqiyê neketin. Lê sima piştre taba Allahu aleyhim, piştî ku tobe kirin jî Xwe Teala toba wan qebûl kir. Lê peyra sima piştre emû dîsa xwe kor kirin we semmû dîsa xwe ker kirin kesîrun minhum. Piştî vê tobê re dîsa zehfê wan e tobe xwe ker û kor kirin. Wallahu basîrun Xwe Teala dibînê bîma ye'melûn. Tiştê ku ew dikin Rebbê alemê dibînê. Feyucazîhim bîhî yê wa pê ceza bikê. Ev çi bû? Leqed yanî wellahî leqed. Ama cewaba qesemê ye. Bi qesemê jî tekîd kiriyo bi qedê û bi lamê. Wellahî leqed muheqeq keferellezîne qalû innellahe huwel mesîhu ibnu Meryem. Xwedê Teala sond dixwe bê wellahî muheqeq kafir in. Bûne kafir ew ê ku dibêjin Allah Mesîhê kurê Meryemê ye. Yanî Mesîhê kurê Meryemê Allah. Allah kî ye? Mesîhê kurê Meryemê ye. Yanî ku dibê Mesîh Îsayê kurê Meryemê ku dibêjin Allah a ew jî Xuda ye, Xuda ew e, ha van însana bûne kafir. Ê dibê, dibê ku em jî wilo bêjin. Piştî ku Rebbê alemê ji van însanan re dibê kafir in, dibê ku em jî jê re bêjin kafir. Em jî wan bi kafirtî qebûl bikin. Ji filaha re divê ku em bêjin kafir, na wela em bêjin wê dilê wan mênê. Ê Rebbê alemê gotiye kafir ji wan re. Ê dibê na wela da dilê wan nemênê ez ji wan re nabê kafir, eva îdî Rebbê alemê wê aciz bibê. Wê ew bixeydê. Yekî ku Allah mohra kafirtiyê lê danîbê, yekî ku Allah jê re gotibê kafir û dibê na wela jê re nabêjim kafir, ava êdî tu dibê kafir. Xwedê dibê kafir e dibê na wela ne kafir. Ava te gotina Xwedê te qurban êdî ew tu dibê kafir. Weke niha em mînakekê bidin di vê meselê de ka çawa yekî ku Însanekî ku Xwedê jê re bêje ew kafir e, qewmekî ku Xwedê ji wan re gotibê ew kafir in û em ji wan re nebêjin kafir in û wê çawa Xwedê bixeyde em mînakekê bidin. Weke niha örgütek hebe, grûbek hebe, cemaetek, komek însan li dewletekê de hebe, ew dewlet bêje heyra ev grûba hene teror e. Ev grûb di nazara vê dewletê de, li ber çavê vê dewletê teror e. Di çavê dewletê de teror e. Ê got bêna wala ey dewlet! Erê tu bê teror e lê ez wê teror qebûl nakim. Dewlet wê çi bike îşte? Lê bê tu jî naxwe yê mezin yê tu jî kê wî sinifî lê bê tu jî naxwe hevalî bî. Haydê Xuda jî gava ji hinek însanan re got win kafir in û ez bê na wan ne kafir in ez ji wan re nabê kafir. Ez newêrim bêjim kafir, ez nabêjim kafir wê dilê wa bimênê. Bila dilê wa nemênê ya va naxwe êdî tu jî bûyî kafir. Xwedê Teala dibê heyra ez bî kafir qebûl dikim tu bê na wana jê re nabê kafir. Weke ku dewlet bêjê bê ez filan kes teror qebûl dikim tu tu ji wê dewletê bê na wana ez wî teror qebûl nakim wê dewlet çi ji te bike? Hemû dewletê dinyayê li hemû dewletê dinyayê hinek dewlet her dewlet hinek orguta ji xwe re teror qebûl dikin hinek teror qebûl nakin. Ev a eva henê li ba filan dewletê teror e li ba filan dewleta dî belkî ne teror bî. Ew êdî li ba wê teror e li ba dewleta dî ne teror e. Yanî her yekî ji xwe re teror naçê dikin. Yanî teror yanî xwetina fesadiyê ku dikin. Ê tî di wê dewletê dibe û piştî wê dewletê ew örgüt ji xwe re teror qebûl kiribe û tê jî di wir de dibê na wana ne teror e. Wê dewlet bi te re jî şer kê an şer nake. Wê te jî bikuje an te nakuje. Wê te jî kê wî sinifî de an na. Wê te jî ceza bike an na. Wê bê kê. Haydê Rebbê alemê ji eynî dibe ya. Yekî ku Rebbê alemê ku got kafir divê ku em jî jê re bêjin kafir. Ji kafira re divê em bêjin kafir. Piştî ku Rebbê alemê wilo gotiye. Weqale lehum û ji van Îsraîliya re got El Mesîh ibn Meryem. Mesîh ji wan re got got ya benî Îsraîl u'budullaha îbadet ji Allah re bikin Rabbî we Rabbukum. Ew Allah Rabbê min e jî we Rabbekum. Rabbî we Rabbekum. Ez jî ebd im. Ez ne îlah im. Ew Allah Rabbê min e jî Rabbê we jî ya. Îbadet ji wî re bikin çima min ji min re dikin. Innehu şanu hal ev gotina Îsa ye. Innehu şanu hal men yuşrik billahi kesê ku şirîka ji Allah re çi bike di îbadet de yanî ji xeynî Allah bê ez ê di demna de îbadet ji Allah re kim di tişna de ez ê biya Allah kim lê di tişna de jî ez ê biya yekî dî kim. Weke niha min sanê niha di tişna de Îbadet ji Allah re dikin, lê di tişna de jî îbadet ji demokrasiyê re, ji mezinê dewleta re dikin. Yanî li mêj û rojê ji Xwedê re dikin, lê di gelek tiştê dî de bi ya qanûnê dewletê dikin. Ha di teşna eva ew milet çi dike? Şirîka ji Xwedê re çê dike. Îbadet, îbadet mane çi? Îtaat a. Di tişna de ez ê biya Xwedê kim lê di tişna de ez ê biya nefsa xwe kim. Yani ez ê tişna de biya qanûnê însana û beşera bikim. Feqet muheqeq herrem Allahu aleyhil cennet. Xwe Teala cennet li ser wî însanî heram kiriye. Ew însan naçe cennetê. Kesê ku şirîka çêke yanî di îbadetkirinê de yekî dî bike şirîkê Xwedê bê em ê îtaata wî jî bikin. Em ê tişna de biya Xwedê kin û em ê tişna de biya neke dî jî kin. Xwedê Teala dibê min cennet li serê heram kiriya, nakeve cennetê de. Wa ma'wahu nar û cihê wî jî agir e. Û wa ma li zalimîne min ensar ji zalima re ti alîkarvanekî ku men'a wa ji ezabê Xwedê bikin nîne. Ava Xwedê Teala dibê em naçine cennetê. Ê divê ku em jî wilo bêjin. Kafir naçine cennetê. Muşrik naçine cennetê. Fileh naçine cennetê. Yehûdî naçine cennetê. Ateîst naçine cennetê. Komunîst naçine cennetê. Laîqliq naçine cennetê. Demokratîk naçine cennetê. Însanê ku ji xeynî dînê Îslamê dînekî din ji xwe re qebûl bike ew dibe kafir, ew dibe muşrik. Xwe Teala dibê min cennet li ser ve heram kiriye. Ê di nav wan de çine cennetê. Avata gotina Xwedê şikand. Ew însanê gol û bêjit bê kafir. Naxwe ê go bêjin Allah Mesîhê kurê Meryemê Mesîhê kurê Meryemê Allah ew dibê kafir û ev jî dibine kafir. Evane ê gunhay were ev jî. Leqed muheqeq keferellezîne kafir bûne ewê ku qalû gotine înnellahe salîsu selasetin Allah îlahê siya ye ji her du ji her siya yanî yek ji her sê îlaha ye sê îlaha çêdikin ya sê îlah dibê Îsa û diya wî Meryem û Allah dibê Allah jî îlaha Meryem jî û Îsa kurê wî. Ê naxwe Allah bû îlahek ji her sê îlahan. Yê ku bêje Allah jî ji her sê îlaha îlahek e, ew jî kafir e. Hinek fileh wilo dibêjin. Hemî fileh ne di vê baweriyê de ne. Hemû fileh ne di baweriya sê sê îlahtiyê de ne. Lê hinek fileh dibê Allah Îsa ye. Yan dibê kurê Xuda ye. Yan jî dibê sê îlah in Allah jî ji wa ye. Welhasil. Wa ma min îlahin îlla îlahun wahidun. Wa ma min îlahin nînin ti îlah îlla îlahun wahid ew îlahekî bi tenê heye. Got kî ya? Got Allah Rabbul Alemîn e. Dibê na weleyekî dî jî îlah. Îdî mane îlah çi ya? Ya wê kê ma qey niha hinek ji xeynî Allah îlah na gotina erê bi devê xwe nabê win îlahê me na. Lê mana wê çi ya? Îlah. Mana wê çi ye îlah? Îlah yanî tu qanûnê wî li ser xwe qebûl bikî. Tu îtaeta wî, emrê wî, fermanê wî, gotinê wî te li xwe qebûl bikî. Tu wî heqê fermankirinê gote da wî, tu mana te wî kire îlahê xwe. Tu bi devê xwe nebêje jî tu îlahê min î. Tu bi devê xwe jê re nebêje jî tu îlahê min î. Gava te heqê emirkirin û fermankirin û helalkirin û heramkirin û emirkirin û yasaqkirinê te kire destê wî de û te îtaata te kire destê wî de mane te kire îlahê xwe. Îlah yanî ê ku qanûna çêkî, ê ku hûn îtaata wî bikî. Tu îlah nînî ji wî pê ve. Ve in lem yentehu amma yequluna Eger ku van filaha ji vê gotina xwe neqerihin, yekîtiya Allah îlan nekin, nebêjin îlahekî bi tenê heye ku Allah e, dev ji vê sê baweriya xwe neqerin, leyemessennellezîne keferû wê dest bidê wanê kafir, Wanê ku li ser kafira kufra xwe ne, minhum ji wan e ezabun elîmun. Wê ezabekî bi êş ku cehneme ye, ku agirê cehenemê wê dest bidê wan a. Ku dev ji vê baweriya xwe neqerin, wê agirê cehenemê wa bişewtêne. Efela yetûbûne îlallahî. Ma çima tewbeyê bal Xuda ve nakin? Çima ma însane tewbe nakin? Ve yestexfîrûnehu û bila talaba efwa guneyê xwe ji Xwedê bikin. Ji ber vê gotina xwe ku dibêjin Allah yek ji her sê îlaha ye. Çima efwa xwe naxwazin? Çima tewbe nakin? Û hal û hal Wallahu Gafûrun Rehîmun. Allah yekî Gafûr e û yekî Rehîm e. Digefirêne û rehmê dike. Van fila digo Allah Mesîhê kurê Meryemê ye. Xwedê got newrê, got evane kafir in. Allah ne yek ji her sê îlah e. Ê naxwe Mesîh, Îsayê kurê Meryem, Mesîhê kurê Meryem e. Naxwe çi ye? Weke ku Rabbê Alemîn got. Mel Mesîh ibnu Meryem, nîne Mesîhê kurê Meryemê îlla resûlun. Ew jî resûlek e. Mesîh navekî Hezret Îsa ye. Ew jî resûlek e. Maz borî derbas bû wexta wî çû. Qed xelet derbas bûne mîn qeblihi rusul beriya Îsa gelek resûl derbas bûne. Ew jî derbas bûye. Ne îlah yaw îlah bane nediçû. Kema ze'mu. Eger ku îlah bane nediçû. Ve ummuhu siddîqetun. Diya wî jî yeka rastgo ye yanî zehf ehlê rastiyê ye. Yanî ehlê baweriyê û rastiyê û tesdîqê. Siddîqe ye. Yanî ayetê Rabbê xwe, kîtaba Rabbê xwe, dînê Rabbê xwe tesdîq dikir, bawer dikir. Diya wî siddîqekek bû. Zehf yeke rastgo bû. Zehf yeke ehlê tesdîq û baweriyê bû. Naxwe Mesîhê kurê Meryemê ew jî ji resûlekî ji resûla bû û diya wî jî yeke sidîqe bû, kana ya'kulanî ta'ama her dua jî xwarin dixwar. Îsa û diya wî her dua jî xwarin dixwar. Mane wê çi ye? Timikî ne îlah in. Kew ê ku xwarinê bixwe hewceyê xwarinê bê kêrî îlahtiyê nayê. Ava ezî birçî ma. Ez hewceyê gezek nan im. Ezî tî ma. Ez hewceyê qurtek tasek av im, zerik av im. Yê min ez hawara xwe digeynim yanî tasek av min venewê ez ê navê min ê ziwa bê. Ê ka êdî însanê ku hewceyî tasek av bê û qetek nan bê îca wê çi îlahtî bê. Ava tu xwe bi wê digirî. Hebûna te ey însano hebûna te bi wê nan û av ve girêdayî ye. Ku Xwedê Teala wî nan û avê ku çêkirî nedê te tu nexwê ava tê bimirê. Ê ka tu îlah bê. Îlah gere zengînê ji hemû tiştî be. Ne hewceyê tiştekî be. Pêxember kane zalîk la yekûne îlahen. Ji bo ku tişt naçê zeîf a. Û mecbûr dibe hewce dibe ku îdî herê tuwaletê. Unzur keyfe nubeyyinu lehum el-ayat. Ya Muhammed ka mêzin em çilo ayetê xwe ji wan re şîrove dikin, beyan dikin. Ayet û nîşanên ku li ser wehdaniyeta me didine nîşandan em tewa ji wan re dibêjin. Heyra min yekî tenê na. Îlahekî tenê la îlahe îllallah ji Allah pê ve ti îlahê dî nînin. Ewan filaha Îsa dikire îlah. Ê niha êdî çi dikin? Wa filaha Îsa tenê dikire îlah. Ê niha însanê niha qanûna çê dikin bi seda îlaha derdixin. Di van meclisa de bi pêncseda, bi şeşseda milet heya, em wekaletê didine we wa dişêne meclisa, em dibê hakimiyet bê qeyd û şert ji milet re ye, ji me re wilo dibêjin em jî wekaleta xwe didine we. 80 milyon însan dawa îlehtiyê dike. Em wekaleta xwe didine hinek însana, 500, 600 heb însanî û em wa dişênine meclisekê em bê hûn vê dirê ji dêla me yasa, qanûna çêkin, derxin û van yasaya bidine şixulandin. Eva ewqa însan ê yasa çêkirin înil hukmu îlla lîllahî. Hakimiyet, yasa çêkirin, qanûn çêkirin heqê Allah tenê, heqê Rebbil Alemîn e. Yasayê xwe jî şiyandine ku ev e, Quran. Xilas. Kesî dî nikarê çêkî. Gava tu vê yetkiyê, tu vê qew yetkiyê, tu vê qewetê, tu vê heqî tu bidê wan mane tu tew kirê îlah. Summa unzur mêzêna enna yufekûn. Me ewqa ayetê xwe ji wan re me şîrove kirine jî hê jî berê xwe dizîvirênin ji heqiyê û digel ku delîl eşkere ne. Qul tu bêje ji wan re, Ete'budûne min dûnîllâhi mâ lâ yemlikû lekum zarran we lâ nef'an. Ma hûn çawa ji xeynî Allah hûn diçin îbadet ji hine dî re dikin ku ne dikarin zerarekê bidine we ne dikarin feydekê bidine we. Ya û yekî wilo ku ne ne dikarê zirarekê bidê te ne karê feyde ne zirara wî ne feyda wî nagihê te. Yanî qeweta wî nîne ne karê feydekê bidê te ne karê zirarekê bidê te. Ya û însan ne hineke wilo ji xeynî Allah û çawa hûn diçin îbadet ji wî re dikin. Allah karê zirarê jî bidê serê me. Ku Xwedê bela bidê serê me kes nikare wê belayê bidê alîkî û ku Xwedê menfîetekê bidê însana bidê ebdê xwe kes nikare wê menfîetê ji ser bidê alîkî. Ya aha yekî wilo kêr îlahtiyê tê. Wallahu huves-semî'ul alîm. Allah semî û elîm e. Gotinê we dibihîzê û bi her hal wê we dizanê. Ne kesî dî ye. Yekî pirsek kiriye Seyda. Ka bêje. Be Seyda oruç tutamıyorum ve her tutamayacağım gün için bir miktar para vermem lazım. Para var ama o paranın borç O para borç, aldığım borcun parasıdır, qebûlû olur mu? Erê qebûl dibe. Êdî ew jî wê kengî wextê ku nikaribe rojî bigire. Heke peyra karibe rehet bû me heta hetayê hege nebûye nexweşî ew nexweşî heta hetayê ku dewam kir ji xwe nikare qeza jî bike bila ji bo her rojekê bila feqîrekî têr bike. Wadê ku karibê qeza bike, piştre wê qeza kir. Gava heger Xwedê şîfa jê re şiyand, rehet bû wê qeza bike. Êdî hingî ne hewcê kefare be. Lê divê ku negihê Remezaneke dî. Heger bigihê Remezaneke dî wana, êdî wê kefaret be. Wê qeza jî bike û kefaretê wê jî. Karîbû qeza bike û qeza neke heta Remezanek ser derbas bû. Remezanek ser derbas bû wê kefaretekê bide. Du Remezan derbas bû wê du kefareta. Ji bo her rojekê Kefaret di qat dibin erê. Belê û ew perê deyn jî bin karê bidê. Lê wextê ku niha perê wî nebe ne mecbûr e niha bidê. Niha pere nîne. Min 100 milyon deyn kiriya ev 100 milyon ji îşekî min ê dî re lazim e. Tu ne mecbûr î wî 100 milyonî niha bidê kefaret. Ji îşê xwe bişixulê kengî perê te çêbûn hingî tê kefaretê xwe bidê. Ne lazim e niha dest xwe re. Ha xelas. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê.